Me bi hemahengiya li gel karûbarên civakî û tîmên xwebexş, karûbarên lojîstîk amade kirin û rêk xistin. Bi armanca pêşwazîkirina li van malbatan û gihandina wan bo gund û naxiyeyan bi awayekî ewlew û rêkxistî. Li gel dabînkirina hemû pêwîstiyên van malbatên tên, em hêvîdar in ku înşellah malbat bi xêr û silametî bigihîn. Ez îro pirkê xweşim bi vegera xelkê me bo Afrînê piştî dolbûneke heft-heş salan ji axa xwe. Axa zeytûnan û bajarê hezkirin û aştiyê. Keça apê min hat, em li koçberiyê bi hev re bûn û bi hev re dijiyan. Ez di dema rizgarkirinê de vegeriyam, lê ew ma heta ku defet jê re çêbû û bi kar wan re hat. Hem ji Xwedê re ji bo selametiya hemûyan pir şaw û kêfxweş in. Ji bo me îro cejne û em hêvî dikin ku ev şahî li hemû gelê Sûriyê belav bibe. Atmosfer gelek baş e. Nêzîkî 2000 heta 3000 kes ji xelkê Efrînê ji bo pêşwazîkirina li xelkê me yê bi vê karwanî vedigere daketine. Moralê me bilind e, hem cê Xwedê re û em hêvî dikin ku her kes vegere malên xwe. Îro hesteke gelek xweş e ku tu vedigerîna xelkê xwe û wan dibînî, hesteke ku di heman demê de xemgînî û şahiyê bi hev re dicivîne. Em ji bo hemûyan xêr û silametiyê dixwazin. Ciyana dûrî mala xwe trajêdî gelek xemgîn e, rojekê li dibistanan û rojekê li manê xelkê derbas dike.